ڕۆژێکی خۆرتێکیش هەڤژینە خۆ پرسی گوتیێدا چما دەما گوتە ماسی دەبرێژێ tu diçê dûvê masî tu jê dikê û tu tavê jê. Hevjîna wî jê re got gon hatit xwazê ez masî tevlî dûvê wê bibirêjim. Hevjînê wê jê re got got çima me çi mişkile ye eger got masî tevlî dûvê wê bibirêjî. Hevjîna wî jê re got got na got dayika me zilo fêr kirime divê got ez dûvê masî jê kim û ez bavêjim û ez nûv re bibirêjim. Rabû ew xor çû cem xwe xwe. Jê re got tu karê ji min re zelal bikî çima win dûvê masî jê dikin û ji nûv re dibirêjin. Xeswa wî jê re got got birasî ez nizanim wate çi ye lê ez zilo ji dayika xwe fêr bû û ez jî dûvê masî jê dikim û dibirêjim. Rabû ew xor çû cem pîrke hevjîna xwe. Jê re got godayê tu karê ji min re bêjî çima win dûvê masî jê dikin û ji nûv re dibirêjin. Rabû pîrke hevjîna wî jê re got got kurê min dema me de legenê me mezin nebûn. Dema got me masî dixiste legenê de têra wê netkir em neçar bûn got dûvê wê jê kin û bavêjin. Xor cê pirsî got tenê ev sedem heta got win dûvê masî jê dikin got belê tenê ev sedem û tu wateyeke dî jê re nîne. Wateya axiftinê gelek tişt hene mij bav û bapîrê xwe wergirtine lê ne em dizanin wateya wa çi ye û ne em dizanin sedem jê çi ye.